Dema mirov dijor de lêdinêre weke kevirên ji rêzê xuya dikin. Lê di binê van keviran de gencîneyeke mezin a bêhempa veşartiye. Ne gencîneya zêvûzêran, a qut û zumrûtan, an jî morî û mircanan. Gencîneya tecrübeyan. Tecrübeya mirovahiyê ku niha em li ser wê tecrübeyê bi pêş dikevin. Ev der qotê berçem e. 7 kilometre nêzî navçeya Erxenêya Amedê. Dîroka vê derê digihêje 10,200 sal berî zayînê. Mirovan cara yekemîn li vê heremê dev ji jiyana nêçîrvanî, berhevkirinê û koçeriyê berdan e û li vir xwecih bûne. Yanî jiyana xwecihî di dîroka mirovahiyê de cara yekemîn li vir dest pê dike. Çayını Lê qotê berçem yên ku dihatin hêvîkirin û hezirkirin zêdetir tişt daneme. Tu rastî bixwazî gelek tiştên ku îro li ser sifreya me ya xwarinê kêm nabin ji wê demê mane. Nok, nîs, genmê ku niha em dikin sawar, hemû li vir hatine dîtin, hatine kedîkirin. Em dizanin ku li vir hêdî hêdî dest bi ajotin û çandiniya wan kirine. dini ve yavaş yavaş tarımla başlandığını biliyoruz. Genim jî nizam çi ye. Genim pêşiyê diçûn giya top dikirin, tişt top dikirin, dixwarin. Genim nida û yabanî genim e. Genim xwarin mêzekî tok pê digire. Piça tok pê girtiye, zêde yûnlenmiş wî bûne. Ew top kirine, hanîne, pişirandine xwarine. Li wê serê da rijiyayê. Li wê rijandinê mêzekî ca şin tê. Li wê rê fehm kiriye. Hem tê aştinê, hem tê çinînê. Li wê derê yani aştina genim te ew kirine. Der ew li virayê. Qotê berçem cara yekemîn di 1963 de hatiye keşifkirin. Yekemîn xebata kolandina vê heremê wê salê ji aliyê Doktor Halet Çembel û Profesör Doktor Robert Braithwaite ve hatiye destpêkirin. Di encama van xebatên arkeolojiyê de derketiye holê ku mirov di nava 6000 salan de gelek xanî bi mîmariyên cuda çêkirine. Ev herêm di heman demê de ji bo mîmariya xaniyan jî mîladek e. Yekem ciyê herî kevne ku mîmarî lê hatiye tespîtkirin. Bu önemli bir şey tabii. Bir de ayrıca çayını mimarisinde... Ev tiştekî giring e tabii. Qotê berçem di aliyê mîmariyê de jî pêşeng e. Niha bi betonarmeyê rê gelek tişt guherin lê mîmariya klasîk a ji keviran hemû pîvanên wê mîmariyê li vir pêk anîne. Em dema ku piştî vê pêvajoyê dinêrin, em dibînin ku ji wê demê heta niha kêm tişt hatine guhertin. Tenê piçek di aliyên keviran de yan jî odeyan de guhertin pêk tên. Lê ji xeynê wê, aliyên xwe yên sereke bi pêlekanên xwe, bi şapa xwe, bi hîmê xwe, bi teknîka danîna kevirên xwe, di 6000 de 6000 jî na, di 7000 8000 de li qotê berçem van pîvanan pêk tînin. Bunu sağlamış oluyor çayını. Normal daha hatine hani çêkirine pêda pêda elmîne, hanîne binî kirine nona xirpengê, qorka bezerê xwe kirine, qorka jî xirpewera xwe lebîş dikirin. Li serî wî jî bi kerpîça xanî çêkirine. Mîmariya dawî ye. Ewlî nizanî bû. Ewlî nizanî keve kirine serê, serî ew kavetinê meşe û dar avetinê dora jî xwe bile meşa örtmîş kirine. Yani ava baranê di bira diçû, piyavayê qurumîş kirine. Dûra pêda pêda yavaş yavaş elmîne daha yani çêkirina xaniya. Xwecihên qotê berçem beriya 2000 salan li vê herêmê cara yekemîn sıfır dîtine û bi van sıfran alav û amûrên jiyanê çêkirine. Qotê berçem bi qasî ku ji dîroka mirovahiyê re giring e, ew qas jî ji bo welatê me giring e. Piştî ku hemû xebatên kolandinê li vê derê bi dawî bûn û hemû bermahî derketin ser rûyê erdê, dibe ku bajarê Amedê jî di nava zincîreya geşt û guzariyê ya cîhanê de
bibe nîşaneyeke berbiçav. Maşallah dekak, Ruda û Ahmet.